Binêrin. Axa Kurdistanê yek ax e. Yek welat e. Lê sînoran ew kirine çar parçe. Kurd dibêjin Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilatê Kurdistanê. Lê di dilê Kurdan de yek Kurdistan heye. Êdî nema tu ji Rojavayê Kurdistanê dema derdikevî berê xwe didî vî alî, Tu li tabelayan Iraqê nabînî. Berê Iraq hebû. Yanî berê te li Iraqê ye. Tu li Iraqê navê Iraqê rast nayê. Êdî li ser tabelayan, tabelên riyan Iraq tune ye, çi heye? Başûrê Kurdistanê heye. Çalakvanê Kurd Şemdîn Nebî dema ku ji Qamişlo derdikeve berê xwe dide alî Dêrîka Hemko, li ser rê ji otomobîla xwe dadikeve, Van dîmenên gelekî ciwan hûn ê niha li ser ekranê bibînin. Ji bo vê derê kesên ku di otomobîlê têne vir tabêleyekê dibînin, ciwan li ser çi hatiye nivîsandin? Başûrê Kurdistanê. Temaşe bikin. Gaveke herî pîroz e, tiştekî herî baş e. Tişta ku bûyî di dinyayê de bi xwîna şehîda ev nivîsandî ji tê nivîsandî. Saet xweş.